Silav rojbaşê varbaşe van noçen nûçe me Amedê kirina dixwazim ji we re pêşkêş bikim bi taybetî di derbarê vê pêvajoya operasyona li hember CHP'de tiştên balkêş çêdibin. Pêvajoyê jî dikin bahane pêvajoya qaşo di navbera Tirk û Kurdan de ku Dewlet Bahçelî de bû dest pê kirin. Niha hûn ê bêjin çi eleqa vê pêvajoyê bi operasyona li ser CHP heye? Heye. Hin tişt têne gotin ka em ê jî behs bikin mesele çi ye, dew çi ye. Niha Tuncer Bakırhan weke heyeteki Dem Partî çû serdana CHP li meclisê piştgiriya xwe beyan kir. Tiştên baş in bila hebe hevkariya di navbera partiyên siyasî de xweş e. Pêdiviya milletê Kurd jî bi alîkariyê heye. Sibê du sibê pêdiviya me jî bi wan çêdibe. Niha piştî biryara betalkirina Kongreya CHP şandeyekî bi serokatiya hevserokê Dem Partî Tuncer Bakırhan bi Özgür Özel re civiye. Özgür Özel bi biryara dadgehê ji serokatiya giştî CHP hatibû derxistin. Di şandeya Dem Partî de ji bilî Tuncer Bakırhan gelek kesên din jî cihê digirin. Berdevka Dem Partî Ayşegül Doğan, wekîlê serokê Komê Sezai Temelî, alîkarê hevserokan wekî din Mehmet Ruştû Tiryakî hebû di civînê de amade bûn. Piştî civînê her du aliyan daxuyaniyekî hevpardan çapemeniyê. Özgür Özel di civîna çapemeniyê de helbestek hakikaten camêrane nîşanda. Rojnamevana jê pirsîn di derbarê beyanatên Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli'yê din de got na ez naxwazim vê civînê qirêj bikim bi beyanatên din, bi mijarên din. Ez dixwazim hûn tenê li ser tekiliya me û Dem Partiyê pirsan bipirsin. Ez dixwazim ev civîna me tenê mijar Dem Partî û CHP ve. Ji bo ku nekeve bin siya mijarên din. Ev tiştekî balkêş bû. Navenda giştiya CHP bi müdaxaleya polîsan hatibû valakirin. Dadgehê biryara Kongreya 38 ya CHP betal kiribû bi temamî. Piştî vê biryarê Kemal Kılıçdaroğlu wekî tedbîr vegeriye bû ser wezîfeya xwe. Millet jê re dibêje qayyûm ji aliyê adaleta AKP ve hatiye tayin kirin. Her wiha avahiya partiyê doh bi müdaxaleyekê dijwar ya polîsan hatibû valakirin. Li ser vê yekê Özgür Özel jî daxuyanî dabû. Özgür Özel ji xwe li hember êrişê derketiye. Navenda giştiya CHP terikan çû bîroya xwe ya li meclisê li wê derê bicihî bû. Got bîroya min ne tenê li meclisê ne tenê navenda giştiye li 83 bajarên cuda mala herkesî navenda partiya me ye. Özel ragihand ku odeya wî ya kar edî li parlamentoyê bi nasnama wekîlê serokê Koma CHP wê karê xwe bidomîne. Ji xwe civînên CHP ê li meclisê jî wê ancak bi serokatiyê wî dikare were bi rêve birin. Parlamentoya Türkiye wekî navenda giştiya nû ya partiyê îlan kir. Serdana Tuncer Bakıran jî yekser piştî vê daxuyaniya Özel pêk hatibû. Niha tişta di derheqê vê mijarê de me gotiye di operasyona li dijî CHP de bahaneya pêvajoyê çi ye? Beriya demekî tê bîra we Vaxtê ku pêvajoyê dest pê kir, Devlet Bahçeli çû cem CHP, çû cem ekîba Özgür Özel. Ji re got eger hûn bi temamî weke partî û piştgirî bidin vê pêvajoyê, eger hûn di vê komîsyona li parlamento de ciyê xwe bigirin, ez dikarim bibim garantör ji bo ku ew kongreya we neyê betal kirin. Yani mutlak betal kirin jê re dibêjin. Ji bo neyê betal kirin ez ê müdaxale bikim weke MHP. Ji ber ku ez bi rêve dibim vê pêvajoyê berpirsiyarî distûyê min de ye. Hûn eger pêvajoyê destek bikin ez ê jî li cem we cihê xwe bigirim. Çi bû di dawiyê de CHP biryar da di wê komisyona li parlamentoyê de cihê xwe bigire. Temam. Heta vê derê temam. Lê pêşra di nava komisyonê de dîsa biryarekê nû diviya bû bihata girtin. Ew çi bû? Ew jî heyetekî diviya bû biçe îmraliyê cem Rêzdar Abdullah Öcalan. CHP normal bi serokatiya Özgür Özel qayîl bû, erê kiribû ku endamekî wan jî ji vê komisyonê biçe îmraliyê. Lê hin netewperestên kevin, nijadperestên Tirk ên di nava CHP de nexwestin. Anîn Özgür Özel îqna kirin yan jî zext lê kirin ku kesekî ji CHP di heyeta li îmraliyê de cihê xwe negire. Baş e heta vê derê wê demê
MHP jî jêra lê hat bu bahane ku ew jî êdî garantoriya xwe betal bike. Wextê ku dadgeha AKP biryara mutlaq betalkirinê da MHP xwe kişand. MHP tevlî nebû. Çi bû? Ev jî weke xiyanetekî tê pênasêkirin. Tabii peymanekî pir fermî û resmî di nava CHP MHP de tune ye. Lê Dewlet Bahçeli soz da bu Özgür Özel ku ew ê rê nede ku biryara betalkirinê derbikeve. Kılıçdaroğlu were şûna wî. Çi bû? Her tişt tevlî hebû. Ji MHP re jî lê hat. MHP xwe kişand. Baş e? Yani aniha CHP MHP dikare sûcbar bike. Bi xiyanetê dikare sûcbar bike. Ji ber ku rê daye ku ev biryar ji edalet AKP derbikeve. Tiştekî wisa heye. Niha hevanno binêrin. Pêvajoya li Tirkiye aniha pêk tê operasyona li hember CHP ji berê ve dihate zanîn. 12 sal, 15 sal dihate zanîn. Dema ku li Bakurê Kurdistanê êriş çêbûn, Selahattin Demirtaş CHP şiyar kiribû. Berê de şiyar kiribû. Temamê milletê Tirk şiyar kiribû. Gotibû ew hikûmet, ew îqtidara ku îro êrişê me dike, qayyum da vêje ser şaredariyê me, navendê me ê partiyê hildiweşîne, müdaxale dike, êrişên faşîzane pêk tîne, hûn nikarin bêdeng bimînin. Eger hûn bêdeng bimînin, sibê dusbe ev tê serê we jî, wextê were serê we hûn tenê dimînin. Bu ülkenin başına daha çok büyük felaketler gelecek. İşte Şırnak'a örnek verdim. Kendi ülkesinde bunu bu kadar rahatlıkla yapabilen biri kendi toplumuna artık en büyük zararı verme adayıdır. Türkler ve Türkiye'de yaşayan diğer kesimler hiç kendini güvende zannetmesin. Bak bu adamın ayağı bir kaysın, Denizli'ye Şırnak'ın aynısını yapar, Kütahya'ya aynısını yapar. Gözünün yaşına bakınız. Zannetmeyin ki sizi çok sevdiği için size bu şekilde davranır. Hiç alakası yok. İktidarını kaybetme tehlikesi doğduğu anda İzmir'i, Antalya'yı, Samsun'u, şurayı burayı gözden çıkarır. Bütün ülkeyi ateşe verebilir. Bundan kurtuluşun biricik yolu vardır. Halk el ele verecek. Bütün ezilenler, bu zulmü fark edenler el ele verecek ve buna karşı birlikte direnecekler. Boyun eğmeyecekler. Dokunulmazlıkları mı kaldırıyorlar? Kendileri bilir. Boyun eğmeyeceğiz. Belediyelere kayyum mu atıyor? Boyun eğmeyeceğiz. Kabul etmeyeceğiz. Yani sen doğrusun, sen haklısın, yağcılığına ve şakşakçılığına girmeyeceğiz. Yanlışın yanlış olduğunu her yerde söyleyeceğiz. Katilin katil olduğunu, hırsızın da hırsız olduğunu her yerde söylemeye devam edeceğiz. Tek yolu budur. Divê merov ji bîr neke ê ku mafê parêzbendî ê Selahattin Demirtaş li meclisê da rakirin. Bu sebep Kılıçdaroğlu bu xwe bû. Ew Kılıçdaroğlu'yê ku di êrişa li ser HDP'de li cem AKP cih girtiye îro nikare piştgirî bide pêvajoyê. Nikare pêvajoyê bikar bîne. Ev durûtiye kesî jê bawer nake. Na gotinên Selahattin Demirtaş elbet hene, berfirê hen. Lê em derbasî nûçeyên din bibin. Vê derê de şiyariya Selahattin Demirtaş di medya civakî de gelek belav dibe. Ne tune ev qisedanên wî. Pir gotinê wî din hene. Îro heqeten pêşbîniyê wî, texmînê wî pir ecayîb derdikevin. Hevando. Niha em diçin em hinekî li Tirkiye bisekinin, başî em derbasî Rojava Êsîrên Kurdistanê dibin. Wê derê hem esîr hatine berdan, hem jî nerazbûneke ciddî li hember wan hilbijartinên dû hene. Zanîngeha Bilge dîsa hate vekirin. Zanîngeha Bilge hevanno bi biryara Tayyip Erdoğan hat girtin. Pir xwendekar mağdur man. Gotin ya em di nîvê salê de ne. Me ew qase ket daye, emek daye, piştî nîvê salê em çawa birabin dibistanê xwe, zanîngeha xwe biterîkînin. Bê dîplome, em ê biçin ku derê, wexta me hemî vala diçe.
mağduriyeteki pir acayip çêbû. Tayyip Erdoğan jî em nizanin çawa rabû zanîngehekî, zanîngeha bilge, zanîngehekî giringe û girt bi biryarê. Piştî 4 rojan di encama berxwedana xwendekar û mamosteyan de Tayyip Erdoğan mecbûr ma şûn ve gav bavêje û zanîngeha bilge ji nû ve veke. Veya çi nîşan dide? Berxwedan dikare rêlber her tiştî veke. Li Rojavayê Kurdistanê jî wisa ye. Ana hilbijartin çêbûne em zanin ku nûnertiya gel li Meclîsa Şamê tune ye. Çi ji me re dimîne? Berxwedan. Wekî din rêyekî tune ye. Em ketine vê rewşê, ê tiş nabe. Zanîngeha bilge ya Stenbolê ya ku bi biryara Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan roja 22 Gulanê hatibû girtin, piştî 3 rojan bi biryareke nû dîsa hate vêkirin. Biryara vekirina zanîngehê îro yani 25 Gulana 2026 bi îmzaya Recep Tayyip Erdoğan di rojnameya fermî de hat weşandin. Xwendekarên zanîngeha bilge 3 rojan li dijî biryara rawestandina xebatên zanîngeha xwe xwepêşandan kirin. Serokê Lijneya Xwendina Bilind Gökê Erol Özvar biryar li ser hesabê xwe medê civakî belav kir. Çi got? Berêkirina birê Serokkomarê me xebatên perwerde hendekarî li zanîngeha bilge ya Stenbolê bê qutbûn wê bidomin. Destûra karkirina zanîngeha bilge ya ku qayyûm li ser weqfa wê ya damezrêner hatibû danîn, berê bi biryareke Erdoğan hatibû betal kirin. Lê piştî 4 rojan Recep Tayyip Erdoğan bi biryareke nû ew biryara berê betal kir û bi vî awayê astengel pêşiya xebatên zanîngehê ji nû ve hate rakirin. Hukuknas akademisyenê zanîngeha bilge Yaman Akdeniz jî li ser mijarê çi dibêje? Hêvî dikim ku ev biryareke daîmî be, ne ku tenê demkî be, em dixwazin zanibin ka ev pêvajoyên biryardayînê ji şefafiyetê dûr in, bandorê li hezaran xwendekaran dikin, li ser çi bingehê ev pêş dikevin. Niha hevan piştî biryarê rêveberiya zanîngehê jî daxuyaniyekî belav kiriye, dibêje ev xebatan perwerdeyiya me ya akademîk bê qutbûn wê bidome. Aniha hevalê me ê ku li vê zanîngehê li me temaşe dikin hene. Kurd jî, hevalê me Kurd, xwendekarê me Kurd jî li wan derane. Baş e ku li me godar dikin. Mala we ava, em jara serkeftinê dixwazin. Em hêvî dikin ku demekê nêzde li Bakurê Kurdistanê zanîngehê me Kurdî çê bibin. Hûn jî weke profesör derbasî wan deran bibin. Lê divê mirov Kurdiya xwe jî bi pêş bixe, xwe hazir bike. Mirov ji her tiştî re hazir be. Aniha li Bakurê Kurdistanê jî li Stenbolê jî Stenbol bajarê herî mezin ê Kurdan e. Qasî 4 milyon însan lê dijîn. Divê gencên me, ciwanên me ji niha ve Kurdiya xwe pêş bixin, Kurdiya akademîk, zanîna xwe pêş bixin. Sibê du sibê wextê ku zanîngeh vebû, mekteb dibistan vebû, bila xelk bi me nekene nebêje ka mamosteyê vana li Kuderê ne. Mirov xwe hazir bike. Pêdiviya me bi we heye, xortin o, gencin o, keçik no. Ya wextê ez dibim keçik no, niha hevalê me feminîst ê jin dibêjin gotina keçik bikar neyîne. Yani keç bikar neyîne. Ji her kesî re bibêjin jin. İnsanên 16 salî mezintir be yan jî 12 mezintir be, ji her kesî re bêjin jin. Jina genç, jina ciwan, îja ev gencên me ê ku stand-up çê dikin hene, yek ji wan dibêje wextê ku em rabin ji hemî qîza re bibêjin jin, wê demê problem derdikeve. Mesela divê sibê du sibê em dil ketin keşkekî, em çûn mala bavê wê me xwest. Em çi bêjin? Em bêjin bi emrê Xwedê, bi qewlê pêxember em hatine jina we dixwazin ji kurê xwe re. Yani nabe. Çi dibêje? Divê em hatine qîza we dixwazin. Mecbûr gotina qîz em mecbûrin di Kurdî de biparêzin. Yani tu nikarî gotina qîz bikî jin. Jin tiştekî dine. Piranî jin wextê ku piştî zewacê, piştî ku bû dayîk, îdî dibe jin. Ama wekî din di nava civaka me de gotina qîz derbas dibe. Yani qîz heye, bûk heye, jin heye. Lê bi emrê Xwedê em hatine qîza we ji kurê xwe re dixwazin. Îje ew navê stand-upê çi bû ya? Tirş û tal ya pir gencê me tê de tiştê pir xweş dibêjin. Ez pir bi kêfxweşî li wan godar dikim. Eger ew aniha li me godar dikin,
Ez rojek dixwazim dem bi dem wana pêşwazî bikin mîvan ku em bikar bi hinekî rûyê me bikene. Pêdiviya me bi kenê heye. Stand-up tiştekî xweş e. Di zemanekî bernameyekî me hebû hinekî henek di televizyonê me de dihatin weşandin, ew jî hata rawestandin ji ber hin sedema. Siyasetmedarê me derketin dibêjin ya ma wexta kenînê ye. Ma hûnê bi çikê xwe bikenin. Milletê Kurd bi kîjan aliyê xwe ew bikene. Ya jiyan berdewam dike. Yani ken û girî û êş, şahî mecbûr di nava hev de wê bidome. Yani insan wextê nekene nexweş dikeve. İnsan huzur mühim e. Yani tamam huzura me tune qed nebe bila kena me hebe, kenê me hebe. Hevanno. Ev jî biviya we yani zanîngeha bilge anha vekiriye li ser xêrê be bila bidome. Baş e? Ka em binêrin êsîrê me hatin berdan li Rojavayê Kurdistanê. Ew jî li ser xêrê be. الشعر لما الزور بعته كيف كده؟ انا عارف جزيره Bila dîmen bidome ez ji were nûçe bixwînim qet nebe em wext biqezenj bikin hevanno. Niha hevanno. Malbatên dilgirtiyan û fermandarên Hêzê Ewlekariya Hundirîn 88 esîrên ku hatine berdan pêşwazî kirin. Malbatên esîran û şêniyên Hesekê 88 dilgirtiyên di çarçoveya koma pêncan ya peymana hevguhertina dilgirtiyan de a navbera Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê û Hikûmeta Demkîya Sûriyeyê pêşwazî kirin. Bi amedebûna malbatan, bi amedebûna fermandarên Hêzên Ewlekariya Hundirîn, ev hevalên me yên esîr, şervanên me qismekî wan sivîlin jî li stadyuma Beledî ya li taxa Xwêranê li Hesekê hatin pêşwazîkirin çawa ku hûn dibînin. Ev bi vîya we ye. Koma yekemîn ya esîran di dehê adara 2026 de, koma duyemîn di 19 adarê de, koma sêyemîn jî 11 Nîsanê, koma çaran jî 8 Gulanê hatibûn berdan. Ev jî koma pêncemîn e ji 88 kesan pêk tê. Xuyaya Qesedê jî yên esîrên Şamê serbest berdan e. Em hêvî dikin ku ev hevalên me yê esîr însanên me di destê Şamê de hemî werin berdan ku em bikaribin heqeten siyasetekî demokratîk birêve bibin. Çima siyasetekî demokratîk dibêjim? Çünkü aniha esîrên mirovan di destê rêveberiya Şamê da be mirov pir nikare hereket bike. Yani ew atmosfera hereketê hinekî teng e. Ya baş mirov pêşî wan esîran hemî bide berdan û paşê jî mirov bikaribe mücadele bike. Mesela YPJ anha di van rojên dawiyê de bi daxuyaniyê xwe ê tûj dibêje em ê tekoşîna xwe bidomînin. Eger îcab bike em ê çekdarî bidomînin. Bi vî şeklî nabe. Destkeftên me yê 14 salan hebûna jinê a di rêveberiyê de a di biryara de wisa nikare heba bibe. Em nikarin hebûna xwe bikin qurbana van çeteyan. Endamên YPJ niha daxuyaniyên pir dijwar didin. Esîr bila hemî werin berdan, paşê jî hûn ê bibînin. Tekoşînekê ciddî di navbera Rojavayê Kurdistanê û rêveberiya Şamê de wê çê bibe. Ha siyasî, ha çekdarî. Ez ji were dibêjim mücadele yani tekoşîn wê bidome. Normal Qesedê baweyekî fermî tune ye. Lê hebûna xwe de facto baweyekî fiîlî didomîne. Hilbijartinên li Sûriyê çêbûn lê nerazîbûnên pir ciddî hene.
Çine ev nerazî bûn, millet dibêje em nayîne temsîl kirin li Meclisa Sûriyê. Mana vê meclisê tune ye. Meclisa îro ne rewa ye, ne meşru ye. Yani temsîla me nake. Êzîdî ji aliyek ve Asûrî Sûriyan ji aliyek ve milletê Kurd ji aliyek ve kam godar kin. Şuraya geçtiyle. Dema ko gele cihanet sala bistu yakan da ber be cihkerin anırxen demokrasi u azadiye ve deçen o saziyen ko daxaz u heviyen galan nişan deden ava dekin bajare kobane do PêVAJO yakal bijartine dit ko ne daxaza rastin a gele bajir temsil dike o ne jî bi fedakariyen mezin en gele kobane re lehefte ew gele ko ji bo azadî rûmet û mafê jiyana demokratîk û dadmend tekoşîn kir. Gelê kobanê bi xemûn narazîbûneke mezin PêVAJOyê hilbijartinê parlamentoyê ya ku duh pêk hat çopan. Diviya bo ku ev hilbijartin daxwaz û hêviyên gelê ji bo demokrasî û azadiyê nîşan dide. Ji standarên rastîn ên demokratîk dûr bû û ew daxwaza gelê bajêr yên ku ji bo rûmet û azadiya herî mezin fedakarî kirin nîşan neda. Tiştên ku kobaniyê devan hilbijartinan de dît polîtîkayên dûrxistin û bêparkirinê yên ku gelê Kurd bi 10 salan kişan dibo anî bîra mirov ku îradeya gel bêparastin ma û ew ji beşdariya rastîn di biryardanên de dûrxistin. Mîna ku di sed sala rejîma Basê de qewimê ku gelê Kurd ji mafê wî yê rewayê siyasî û netewayî bêpar hişt. Hilbijartinê meclisa gel ji zelalî û paqijiyê dûr bûn û gelan ji mafê xwe yê xwezayê yê hilbijartina nûnerên xwe bi azadî bêpar ma. Ez hinekî bibim alîkar ji bo hevala me ya ku dixwîne. Ez hinekî mijarê vekim. Niha hilbijartinên ku doh çêbûn li Hesekê, Qamişlo, Derîkê, li Kobanî ne bi dilê millet bû. Weke tayinkirin hate pê nasêkirin. Yani Ahmed el Şara, çeteyên li Şamê, li gorî xwe hin namizgetan diyar dikin û ew têne hilbijartin. Wê demê milletê me êl Rojava Kurdistanê, meclisên gel, saziyên civaka sivîl, partiyên siyasî çi dikin? Derdikevin protesto dikin, beyan dikin ku tayinkirina nûnerên parlamentoya Sûriyê ne rewan e, nûnertiya vîna pêkhatiyan nake. Yani temsîla îradeya millet nake. Milletê me meclisên xwe cî saziyên civaka sivîl û Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li bajarên Til Temirê, Tirabespiyê, Kobanî ev PêVAJOya tayinkirina nûnerên li Hesekê, Qamişlo, Kobanî ên parlamentoya Şamê şermezar kirin. Rêxistina ciwanên Xristiyanan ê Sûriyanên Asûr jî bi aynı armancî daxuyanî dane, nerazîbûna xwe nîşan dane. Di daxuyaniyan de tayinkirina endamên parlamentoyê temamî hate redkirin, hate diyarkirin ku ev tayinkirin dûrî prensîbên edalet wekevî û demokrasiyê ne. Her wiha hate gotin ku ev PêVAJOya tayinkirina ne qanûnî bû, ne şeffaf e, nûnertiya rasteqîn a vîna gelê azad nake, beşdariya hemû aliyan jî garantî misoger nake. Ev PêVAJO ne li ser lehevkirineke niştimanî yan jî PêVAJOyeke siyasî adilane ye. Hêviyên welatiyan, hêviyên gelê me, mafê wan ê rewa nîşana de. Rola jinan bi taybetî davakirina civakê de hatiye paşguh kirin. 5 hêzên siyasî civakî ji meselê hatine dûrgirtin. Kesên beşdarê xewatên tayinkirinan bûne nûnertiya milletê Kurd nakin. Mafê wan ê siyasî çandî naparêzin. Paşguhkirina Kurdan. Mafê Kurdan ê rewa, ê netewî. Navê netewî nabêje ez lê zêde dikim. Dibêje mafê Kurda ê rewa. Xeteriyê li ser siberoja Sûriyê û yekparebûna wê dike. Mesela vaya tê çi manê? Eger Kurd werin paşguh kirin, milletê Kurd dikare isyan bike, problem derbixe ji Şamê re, yekparebûna axa Sûriyê dikeve xeteriyê. Yani ev bi şiklekî tehdît e li hember rêveberiya îro ya Şamê. Tayinkirin nûnertiyeke rasteqîn
ne da pêkhatiyên Ermen, Sûryan, Çerkes, Türkmen, Asûr, Kurd, nûnertiya wan. Em zanin nûnerê me yê Êzidî jî bi taybetî yên ku di nava enekesî de cih digirin nerazbûna xwe beyan kirine, dibêjin em jî nayîne temsîl kirin. Hatta bang li Rêzar Mesûd Barzanî dikin müdaxale bike. Müdaxale bike ji bo ku Êzidî qet nebe kursiyê wan ê daîmî hebe. Di daxuyaniyan de bang li hikûmeta demkî ya Şamê hate kirin ku acîlen tayînkirinan li ber çavan bigirin, mafê hemû pêkhatiyan misoger bike, Sûriyeya nû ya demokratîk bi beşdariya hemû pêkhatiyên wê pirrengiya wê ancak dikare ava bibe, wekî din jî nemimkün e. Rast e? Rast e. Pir baş e. Hevan em derbasî meseleyên Îranê bibin, niha di nava bültenê de di derbarê Tirkiyeyê de di derbarê rojhilata navîn de nûçeyên deqeyên dawî tên ez wara parve dikim. Niha Donald Trump tim Îranê tehdît dike. Dibêje yan hûn ê peymanê îmze bikin yan em ê şer bikin. Yani ya peymanekê mezin ya şerekî mezin. Êdî ya we hûn bi xwe hilbijêrin. Beyanateke Îranê heye li ser vê ez dixwazim wara parve bikim. Wezîrata Karê Derve ya Îranê jî beyanî daxuyanî daye. Berdevkê Wezîrata Karê Derve ya Îranê İsmail Bekayî ye diyar kir ku li ser gelek mijaran bi dewletên yekbû yên Amerîka re wan li hev kiriye. Lê analîzên ku dibêjin peyman wê di demekî nêz de bêne îmzêkirin ne rast. Tiştekî wisa tune ye. Em hê di destpêka meselê de ne, serê meselê de ne, Bekayî di civîna çapemeniyê de got li ser gelek mijarên ku tên nîqaş kirin rast e li hevkirin çêbûye lêbelê kes nikare bêje ku îmzêkirina peymanê di demekî nêz de ye. Rêveberiya Washingtonê helwestekî nelehevhatî anha nîşan dide. Yani tam em çawa dixwazin wisa nasekine. İran ra gahand ku ji bo şerê di 28 Sibatê de dest pê kiriye bi rengekî mayînde bi dawî bibe, li ser 14 xalan bi dewletên yekbûyî yên Amerîkayê re xebatan dimeşînin. Bekayî anî ziman ku bendên ku têne amadekirin, yani ew xalên peymanê ku têne amadekirin, armanca wê ne tenê şerê di navbera İran dewletên yekbûyî yên Amerîkayê de ye. Yani ne tenê bi dawîkirina şerê Amerîkayê li hember Îranê ye. Çi ye? Di aynê demê de divê dawî li hemî şerê li herêmê were. Di ser de jî İsraîl dibe êrişên xwe yên li ser Lubnanê bi temamî bi destekinan de. Yani şer li rojhilata navîn nemîne. Ne li hember Îranê, ne li hember rêxistinên ku İran wan xwedî dike û ne jî li hember Lubnanê. Dibe şer bi temamî bisekine. Niha ew peymana ku di navbera İran û Amerîkayê de li ber îmzê ye, vana digire nava xwe. Rayedarê Îranî daxuya kirin ku ew li ser detayên bernameya nukleerî ku di rojava Washingtonê de bendekî sereke danûstandin nekirine. Yani meseleya uranyumê, meseleya nukleerê aniha di rojava wan de tune ye. Ji nîqaşê re ver nekirine. Halbuki meseleya esasî ew e. Ev jî nîşanê me dide ku Amerîka aniha li herêmê li pê du tiştan e. Yek serweriya Hurmuzê bi temamî bixe destê xwe dibin navê behra cîhanê ye, erdê cîhanê ye, yani erdê navnetewî ye, dibe ji kontrola İranê derbikeve, bikeve kontrola hêzên cîhanî. Yani navnetewî. Baş e? Wextê ku bikeve kontrola hêzên navnetewî, Amerîka otomatikmen dibe serdest li wê derê. Yek ew, yek jî petrola herêmê ye. Çiqas petrol diçe tê hemî dikeve kontrola Amerîkayê. Niha niyeta Amerîkayê ew e hemî petrola ku tê firotin bi perê Amerîkayê be. Wê demê Amerîka aboriya xwe bi salan dixe garantiye. We goterê. Yani niyeta Amerîkayê ne ew e ku yani İranê ew uranyum û avana bahane ne.
ji bo şertin bahane heye. Li pêşiya perdê çi çêdibe dibe merû pir goh nedê. Merû li piş perdê bigere. Gelo çi diqewime? Çi heye? Mesele çi ye? Hevan niha tengava Hurmuzê heye. Ew bendên dorpêşkirinê hene. Dorpêşkirina deryayî ya ji alî dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ve ya li ser benderên İranê ew ê werin rakirin eger peyman îmze bibe. Rêziknameyên nû di derbarê tengava Hurmuzê de wê werin amadekirin. Ev berdevkê Wezareta Karê Derve ya İranê dibêje ji destpêka şer û vir ve trafîka deryayî ya li tengava Hurmuzê di kontrola İranê de ye. Tedbîrên ji bo derbasbûna bi ewle wê berdewam bikin. Bekayî her wiha diyar kir ku İran heqê derbasbûnê ji keştiya nagire. Tenê ji bo xizmetên navîgasyonê, parastina jîngehê hercekî piçûk digire yani. Beriya niha Amerîkayê gotibû bila xerc negire temam e. Halbuki var hemî bahane ne. Hemî. Hevan şerê di navbera Rusya û Ukraynayê de em nebêjin şer jî şerê di navbera Rusya Avrupayê de. Ukrayna tenê aletekî ye. Hincetekî ye tê bikaranîn li hember Rusyayê. Niha şer çend sal e? 3-4 sal e di domene. Rast e. 3 sal tijî bû. Mala hev xirab kir. Vana kuzenê hevin. Vana pizmamê hevin. Vana aynı zmanî daxifin. Ji hev zêwî ne. Malbatê wan yekin. Mala hev xirab kirin. Çima? Avrupayê ji Ukraynayê xwaz bibe endama NATOyê. Rusya jî dibêje na. Vana dewletê min ê berê bûn. Ê Yekîtiya Sovyetan bûn. Hûn nikarin vana yek bi yek tevlî NATOyê bikin û dor li min teng bikin. Ez destûr nadim. Qismekî mezin yê Ukraynayê ji xwe axa Rusyayê. Ya tiştekî wisa nabe. Erê ne vana şer kirin. Avrupayê piştgiriyekê mezin da Ukraynayê. Xwestin pozê Rusyayê li erdê xin. Nebû. Şer dewam kir. Rusya anha li derê hukmdar e. Donald Trump xıyanet li Avrupayê jî kir di şerê Ukraynayê de. Donald Trump henekê xwe bi Zelenskî kir serokê Ukraynayê. Weke zarokekî pira tevgeriya. Welhasil anha Amerika ê herî ji vî şerî fayde dît Amerikayê. Çünkü Avrupaya hewcê xwe kir. Amerika bû tehdîtekî li ser Yekîtiya Avrupayê. Yani mîna ku ji wan re bibêje ez nebim hûn hîç. Hûn ne tu tiştekî ne. Artêşa we bi kîrî tiştekî nayê eger Amerika nebe. Ez nebim NATO jî bi rêva naçe. Yekîtiya Avrupayê jî anha ketiye nava panîkê dibêje gelo ji me re artêşekî arzî ya aydî Yekîtiya Avrupayê lazim e. Gelo em ji NATOyê biqetin em ji xwe re artêşekî taybet awe bikin. Yani artêşa Avrupayê normal bi kêrî pir tiştan nayê. Wana têra xwe nava xwe de şer kirin, qira hev anîn, anha jî artêşê wan pir di nava xwe de niyeta wana ku şer bikin ji xwe tune, ji ber vê tedbîrê wan ê eskerî pir tune ne. Hele artêşa Almanya tu hêza wî tune ye. Baweriya milletê Alman jî bi artêşa xwe tune ye. Çi dike? Ancak Avrupa teknolojiyê bikartîne dide Ukraynayê. Ez wextê dibêjim artêş bêhêz e teknolojiya wan ez behsa teknolojiyê nakim. Yani tank û topên Almanyayê meşhûr in. Wana dide Ukraynayê. Ez behsa hêza eskerî dikim. Hêza eskerî pir tune ye. Yani Amerika nebe ew nikarin. Yani Amerikayê xwest Rusyayê li hember Avrupayê weke tehdît nîşan bide. Bibêje ez nebim Rusya we dixwe we xilas dike. İja anha Moskova derketiye dibêje ez li Kievê dixim bila herkes ji wê derê derkeve. Ev jî tiştekî nû ye yani. Wezareta Karê Derve ya Rusyayê ji welatiyên biyanî xwest ku ji paytexta Ukrayna Kievê derbikevin û diyar kir ku ew ê li dijî navendên biryardanê fermandarî li hember tesîsên pîşesaziyê yên li Kievê êrişan pêk bînin. Wezareta Ewlehiyê ya Ukraynayê bi dronan êrişî stasyoneke belavkirin û pompekirina petrolê ya li herêma Vladimir a Rusyayê kiribû.
Niha Rusya jî bi hêrse dixwaze weke bersiv êrişê Kîevê bike navendên yani ew baregehên eskerî ku li wê derê biryar têne girtin dixwaze êrişê wan deran bike. Êdî em binêrin ev êriş kengê pêkti. Heman no yani rewş ev e. Eydî tê derbas dibe, bihar tê derbas dibe. Aha du bihar hat ew ê derbas bû hewa pir germ e. Emir jî derbas dibe. 21 partî û rêxistinan ji bo hilbijartinên li Sûriyê nerazîbû nîşan dane. Madem hûn nerazîbû nîşan didin, heqeten hevalin hûn jî fikrê xwe dikarin binivîsînin. Yani ev 21 partî û rêxistin ê Rojavayê Kurdistanê. Madem hûn naxwazin tevlî bibin, madem hûn dij de dikevin, çima we destûr da ku çeteyên Şamê werin li herêma we hilbijartin çê bikin? Çima? Rê nedin madem wisa ye? Ne? Rê nedin. Fikra we merak dikim ka hûn çi dibêjin? Ahmed Aksu mala te ava gelek spas dikim. Min çi gotibû? Analizekî berfireh li ser Tirkiye parvekiriye rewşa Tirkiye pêşeroj xirab e. Bahsa şerekî navxweyî li Tirkiye tê kirin rast e. Ji xwe tê bîra we par me bernameyekê çêkiribû di nava heştê welatan de welatê ku herî zêde lê xeteriya şerê navxweyî heye Tirkiye ye. Mümkün e. Lê miletê Tirk ji ber ku dewleta xwe pîroz dibîne xwe ji şer dûr digire. Mesela duh ew xwesa duh pêr, polîsên dewleta Tirkiye ew xwesa êrişê seravahiya CHP kirin. Bersivekî wisa ciddî tune bû yani. Ez peyamê we dixwînim di vê naberê de. Hevano ez minnetdarê we me, mala we ava, bibin abone, vê kanalê pêş bixin ji kerema xwe re. Silav û rêz ji we re jî. Yani gotibûn rast e rêveberên Rojava Kurdistanê gotibûn beriya cejnê meseleya êsîran bi temamî wê bi dawî bibe. Lê ji destê wan tiştekî nahevando. Niha çeteyên li Şamê girêdayî dewleta Tirkiye ne. Dewleta Tirkiye jî hem pêvajoya li Tirkiye a bi me re û hem jî pêvajoya li Şamê a bi Rojava re wana hemiya kiriye yek weke şantaj li hember Kurda bi kar tîne. Em nikarin gav bavêjin. Em çi bikin? Ya pir tiş ji destê me nayên. Ême me pir xwe da şer. Bilge navê zanîngehê Bilkent e. Çima em dibin Bilge? Hakikaten. Bilgiye. Zanîngeha Bilgî. Tamam. Pir jî fex nake ya. Velhasıl zanîngeha Bilkent ne? Erê. De bila Bilkent be ha. Dema ku parêzbendiya Birêz Demirtaş hata rekirin, Qayyum li Şaredariya Kurdan hatin tayin kirin, CHP li Kudrê bû. Rast e CHP berpirsiyerê tiştên ku bi siyaseta Kurd diqewime. Rast e. Em hemî wisa difikirin. Niha Selhedîn Demirtaş sembol e heta ku nê berdan di siyaseta Tirkiyeyê çi bibe jî ne êrî niye, ne pozîtîf e. Çi dibe bila bibe.
sembol Selhedîne, numune Selhedîne. Selhedîn eger ne berdan, baskı Tayyip Erdoğan werin fır bide jî, bibe melek jî, kes bawerî pêk pênayîne, Kurd bawerî pêk nayîne. Anha niyeta AKP, MHP ew e hevano, di meclisê de bikaribin planekî wisa çê bikin, Tayyip Erdoğan 5 salê din jî li ser hukm bihêlin. Esas armanc ew e. Niha çi dikin? Dixwazin Dem Partî bikişînin kêleka xwe, ji bo ku bikaribin di meclisê de Tayyip bidin hilbijartin, yani jî hilbijartinê pêşwex. Yani çi dibe bila bibe armanc Tayyip li ser hukm bibîne 5 salê din. Tamam. Niha Dem Partî ji aliyê exlaqî ve, ji aliyê etik ve nikare li kêleka AKP MHP cî bigire. Ancak destûra bingehîn ji bo menfaetê Kurda were guherandin, weke paket, di wê paketê de hin tiştên ji bo faydeya Erdoğan jî hebin, ancak wê demê Dem Partî dikare bêje erê. Lê wekîlên Dem Partî jî têrê nake. Divê CHP hebe. Çi dike? Anha CHP ya derdora Özgür Özel pişkirî nade projeyên AKP. Kemal Kılıçdaroğlu sozdaya wan. Gotiye ez ji bo menfaeta dewletê çi îcab bike ez dikim. Menfaeta dewletê di vê pêvajoyê de ye, ez pişkirî dikim pêvajoyê. Menfaeta dewletê hilbijartina Tayyip Erdoğan ji bo 5 salê din e, ez ê pişkirî bidim. Sozekî wisa de ye AKP MHP, adaleta AKP jî ke devrê Özgür Özel bertaraf kir, Kılıçdaroğlu anî şûna bî. Hemî çîrok ev e. Wekî din ti tiştekî din nine. Çîrok encam Tayyip Erdoğan 5 salê din li ser hukm bimîne. Tamam. Nikare bimeşe jî, namre jî em çi bikin? Wala em nikarin ferman bidin Ezraîl. Erê tiştê ku Selahedîn Demirtaş dibêje yek bi yek derdikeve, rast e. Hevan no ez xatir ji we bixwazim. Mala we ava. Gelek spas dikim ji bo hebûna we. Ji kerema xwe re hevalê nebûne, abûne bibin abûne. Kanala me hinekî nava dost û hevalê xwe de berfireh bikin, ser biaxivin. Yani em ê demên pêşme de bernameyên cuda jî çê bikin. Dengbêjî ji xwe me dest pê kiriye. Heftê carê em ê du dengbêjan bînin, dengbêjekî bînin. Êdî çawa îcab dike yani. Em hinekî cî bidin wa. Niyeta me ew e em çand û kültûra xwe ya ku menfaetê me tê de heye. Çand û kültûra me hemîne pîroz e. Qismê ku em erê dikin, em ê biparêzin. Lê qismê ku em erê nakin jî heye. Lê çi dibe bila bibe em hebûna xwe biparêzin. Aliyê ziman da dibe, çand û kültûr da dibe, mafyê netewî da dibe. Em tavîza nadin. De hadî, xatirê we silav rêzê vanna.